Zimanê Kurdî ye. Em dixwazin hûn werin. Di Roja Zimanê Kurdî de ya pazdehê meha Gulanê xwendekara ciwan Rosêl Hesen a ku ji bajarê xwe Efrînê hatiye koçberkirin û niha li bajarê Girkêlegê jiyan dike û li dibistanên wê dixwîne. Ew û hevalên xwe li nav bazara bajêr digerin û giringiya vê roja zimanê kurdî ji bo şîniyên deverê didin xuyakirin û wan vedixwînin şahiya pazdehê Gulanê ya ku ji lidarxistina wê re tê amadekirin. Piraniya nifşê nû jî xwendekaran di zimanê kurdî de pêş ketine. Lê hê tevahiya miletê me di xwendin, nivîsandin û axaftina bi zimanê kurdî de qels in. Ji ber wê me li bajar geriyan û me xwest ku bi me re şahiya pazdehê Gulanê pîroz bikin. Her çiqasî Rosêl di rewşeke zehmet de derbas bûye lê jîrekbûna wê neşikestiye û di perwerdeya bi zimanê xwe yê kurdî de niha gihiştiye refa şeşan û li ser dibistana xwe ya Şehîd Segvan li bajarê Rimêlan li pêş e û di payeya yekemîn de ye û gelek xelat bi dest xistine. Rosêl ji yekemîn di sefî yekê de elemetê xwe baş bîn, xweş bîn. Sefî yekê Efrînê de xwend û wextê em ji şerê Efrînê bî em derketin barnameyê xwe kir Efrînê de man. Û em hatin vi derê û keçikê min xwend û em wek dayîk em zimanê kurdî em nizanin bes em gelek xweş dibin kêf dikin û zarokê me kurdî pê pêş dikevin. Di şahiya Roja Zimanê Kurdî de li Navenda Aram Dîkran gelek xwendekar û mamoste amade bûn û ji bo wan jî gelek stran û helbest û dîlan hatin pêşkêşkirin. Rêveberiya dibistanên Girkêlegê dide xuyakirin ku piştî guhertinên li Sûriyeyê û derbasbûna rêbazên bi zimanê kurdî li nav dibistanan ji aliyê Rêveberiya Xweser ve êdî nifşê nû zimanê xwe yê kurdî bi rengekî balkêş dinivîse û diaxive. Her wiha xwedîderketina li xwendekarên penaber yên wekî Rosêla Serkeftî erkekî netewî ye. Dibistanê me weke herêma Girkêlegê nêzî 67 dibistan in bi hejmara 12 xwendekar 12000 xwendekar in di nav de seretayî û yê navîn û amadayî. Ev xwendekarên me hemû jî bi awayekî serbest di va dibistanên me de zimanê xwe yê dayikê bi serbestî û bi kêfxweşiyê dixwînin. Ne tenê yê me herêma Girkêlegê, bajarên me yê din jî wekî Serêkanî û Efrînê bi kêfxweşî dibistanê me de zimanê kurdî dixwînin. Serkeftina xwendekarên penaber di zimanê kurdî de vîn û baweriyeke geş dide xuyakirin. Lê di her demê de ew bi hêvî ne ku di rojên pêş de Roja Zimanê Kurdî li nav bajarên xwe bi serbilindî pêşwazî bikin û di dibistanên wan de zimanê wan ê dayikê were xwendin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê.